War ji te re tiştekî bêjim, bav û kalê me ji me re gotiye. Dijminên bav û kala nabin dostî lawa. Bes kî ne ew kes in? Were em şerûve bikin. Em vegerin sed salî şûn de teqrîben 1923 ya. Kurdistanek şîrîn hebû, navê xwe Kurdistan sor bû. Ciyanê wan hebû, malê wan hebû, dibistanê wan hebû, zimanê wan hebû, xestexanê wan hebû. Yanî welateke wan hebû, li ser axê hebûn. Axê wan hebû. Bes subhanallah. Em nizanin çima kes behsê we tiştê nake, behsê Kurdistanê sor çima kes behsê we tiştê nake. Behsê xelkê wan nake û wan de nafikirin. Û ke bi rastî wila kir û kî bû sebeb û kî sebebî mal xerakirinî Kurda bû li we deme çimkî ew jî Kurd in. Bes ew hemî sunne bûn. Ji bo wila kes behsê wan nake. Dibêjî ew dîroka ev dîrok terîx jî dîrok we kire li bin ax da nema kes behsê we bike. Çû wekî pelkeke li li beynî yan nêvî hewa de baye de difiriya. Bes na mexabin. Lazim em bizanibin çima bav û kalê me got dijminî min bav û kala nabin dostî lawa. 1923 ya de wekî min gotî welateke me çî bûbû navê xwe çi bû? Navê xwe Kurdistanî sor bû. Ew Kurdistanî sor xerîtî we wila. Baş e? Şêrîn e bi rastî. Xweş e. Teyib. 1900 de 1930 de Stalîn hat. Stalîn çi bû? Marksî bû. Çi yanî Marksî? Yanî şiyûî, lînî bû. Hmm. Ji bo li bav û kalê me got dijminê min bav û kala nabin dostî lawa. Çawa me ji bîr bikine wa kesa çawa welatê me xera kir, çawa ji miletê me kuştin, çawa jin dane ermena parçe kirin. Ev welat hate parçekirin nema kes behsê we bike. Dibêjî dîrok we xwar. Nîvit daye ke? Nîvit daye Azerbaycanî Şîî û nîvit daye Ermenî î Ortodoksî. Baş e? Hate parçekirin. Stalîn î Şîûî di demê Îttîhad Sovyetî de. Çawa tu îro qebûl dikî kesekî Şîûî li ser te keve û emir awamir bide te? Ha? Tu fêr nebûyî cariyeke? Bav û kala tu fêr nebûyî? Te nedî miletê te çawa bûye penaber? Te nedî welatê te çawa bar kir, ji welatê xwe derket, ji malê xwe derket, çiqas mal hatine şewitandin, dîrokî, çiqas mal hatine şewitandin, çiqas zarok hatine dizîn û dane Ortodoksa û çiqas xelk jî li gel alî Şîa, ew Ortodoks Şîî wek hev in. Çiqas zarok dane wan, çiqas jin dane wan. Qêrînî dayika ji bîr kir te. Te zarokê Kurda ji bîr kir. Pirsa wan nekir, kes kes pirsa wan nekir. Ew kesan ku de çûn? Û çi hate bi serî wan? Û va şîî û va marksî çi kir bi serî Kurda? Dîsa tu ji xwe re rêber rêbezekê dibînî. Ciyanekî kamil li gel wan hebû. Kamil. Bes Stalîn ew tişta qabûl nekir. Çima? Yek tişt Kurd in, duayê tişt Sunnî ne. Baş e? Fe welatekê te çi heye? Li nêv Ermînye û Azerbaycan e. Bes çima cemaetê me behs nakin? Çima? Ew jî ne me ye, pare me ye. Çima behs nakin? Çimkî sunne bûn. Ha? Serderda da fikrî Stalîn, Şîûî ê nêv me de jî belav bû. Bûye bencek li can ket û can û laş sist bû û dîsa ew benca kete li ku dere? Li fikir û mêjî Kurda. Ji bo çi? Ji bo keyaneke me çênebe, ji bo em serkeftin nebin, ji bo em pêş neçin. Wila kirine nêv nêv me de ji bo em Kurd keyaneke xwe çênekin. Ji bo em tim xwe kêm bibînin. Ev e dijminîn bav û kala. Bav û kala behsê wa kesa dikir. Ez pirsê xwe dikim. Ev şîûana hatin bi rastî me azad bikin yan hatin me têkine zindanekê nêv pênc parça. Pênc in ne çar in. Pênc in. Pênc in. Nizam. Ew şîû ew ew markîsiyona hatin li nêv miletê me de ji bo em azad bin yan ji bo em nema azadî û tehmê azadiyê em bibînin û nêv zindana de bin. Pirsê xwe bikin. Tiştî hatî li we dere. Her pênc parçe hatiye. Ne bes li we parçe. Baş e? Bes çima behsa we parçe nakin? Çimkî Xwedayê wan ê mezin e fêrî wan kirî merkisî li we dere ye. Ev heqîqet e. Ez kurd im ez behsa kurdiyetê xwe dikim. Ez behsa êşê miletê xwe dikim. Êşê min xelkê tune. Baş e? Ez ne parça goşt im yekim bavêje. Ez kurdeke azad im hatimî li vê dinyayê. Allah subhanehu ve teala min azad xuliqandiye. Kes nikare min têke li bin zindî yan bin bin zindanî fikrî xwe. Ma ne Stalîn bû e e parça kirî. Ha? Ne ne Stalîn bû? Kelebacer çiqas xelk hatine barkirin tê de. Çiqas mal şewitîn. Çiqas kurd hatine kuştin. Di we serma de ketin Sîbîrya û Qoqaz û we dera. Çima ji malê xwe derkevin? Yek lazim bifekire. Yek vegere dîrok. Vegerine dîrok. Lazim Kurd bes e şiyar bin. Lazim çavê xwe vekî. Tu dîrokê xwe baş temaşe kî. Ne pê xelkê bikevî. Çavê xwe bigirî. Na. Lazim tu baş şiyar bî. Tu ne lîskandinî hetanî kesek were bi te bilîze, tu ne panûsî hetanî kes were te binivîsîne. Tu azad î, tu benî adem î. Allah subhanehu ve teala te azad xuliqandiye. Tu çima xwe dikî ebdek bin fikrî wa kesa? Çima bi rastî tu kesekî azad nabî? Tu kesekî misliman î. Destûrî te heye, qanûnî te heye, rûmetî te heye, îzzetî te heye. Serbilindbûnî te heye. Çima tu bi we tişta xwe nagirî? Çima tu herî ber ve şermezarî? Allah subhanahu ve teala dibêje Ya eyyuhellezîne âmenû Ya eyyuhellezîne âmenû isbirû ve sabirû ve rabitû leallekum tuflihûn. Sebir bikin li pîşiya dijmin. Heger ew sebra te dît ne bes e, we sabir û ziyet ziyad sebir bike. Hikme lazim e, ilim lazim e. We rabit û xwe bigire bi we tişte. Belkî hûn serkeftin bibin piştî we. Allah subhanehu ve teala dibêje Leqed enzelna ileykum kitaben fîhî zikrukum Ey min pirtûkê ji we re daxiz çi yanî zikrukum? Ha? Yanî rûmetiya we, yanî serbilindbûna we, yanî şeref, yanî izzet. Ji kî? Kî pê we pirtûkê here û pê bi kar bike. Rûmet e û izzet e. Wekî Umer radiyallahu anhu gotî Em miletek in Allah me bi Îslam serê me bilind kiriye, rûmetî me daîme ye, îzzetî me daîme ye. Heger me ew rûmeta me hîşt, em şermezarî dibin. Wila bû. Reyê şermezarî tu gavanî birayê xelkê herî û reyê serkeftinî gava tu birayê Allah subhanehu ve teala re herî. Û bi rastî wila temaşe bike li dor min dorê xwe. Binêr çawa xelk şermezar e. Binêr çawa Sykes Picot piştî welat parçe parçe kirî. Binêr çawa dilê wan teng bûye li ser hev. Çawa dilê wan ne nizm e ji hev re. Çawa ne nerm in bi hev re. Kes behsê kesek nake. Parçî min, parçî min, parçî min. Tu dî çawa? Eva siyasetê Sykes Picot e. Heger tu naxwazî bibî ti'mek goştek li bin devî wana de, tu nebî berxek li bin destê wan de, şêrek bimîne, azad bimîne. Reyê tewhîd tene ji te re serkeftin e. Reyê xelkê şermezarî ye. Acil xwe hebin û dîrokê xwe baş bixwînin, bila kes heneka bi te neke ji te re bêje wela îslam û misliman e. Eva dîrok li pişt me ye. Em baş em zanin kî yê dijminî me. Em baş zanin ke Kurd firoştin. Em baş zanin. Çiqas bihawilin fikrê Kurda bigewrînin em xwedan maf in. Ne fikrê me digewre û ne serê me digewre. Çi? Dam tu ser reyê tewhîdî serkeftîn te heye. Nekeve bin destê wan û nebe paçek bin destê wan a û Duatun ala ebwabi cehennem ji xwe re neke rêbez. Yanî ew kesî banê te dikin ê ji bo çi? Ji bo feqet pê razîbûnê xelkê herin. Eva duatun ala ebwabi cehennem e. Ey bengewaziyê çi? Li ber derî cehennem in. Nabêjin Allah û pêxember got. Na. Dibînin çawanî filan kes filan kes sarûn filanî çawa dikare ser me razî be gotina dibêjin. Ev kes e duatun ala ebwabi cehennem. Hacil xwe hebin, hacil dînî xwe hebin, hacil tewhîdî xwe hebin û hacil dîrokê xwe baş hebin xêr û xweşî hûn bimînin.